Ji navenda Rojava TV êvar baş temaşevanên hêja bultena Kurdî ro ez Novîn Brahîm ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Rêveberiya Xweser got ku divê Amerîka û Rûsya bi erkên xwe ve rabin. Hêzên Rizgariya Efrînê ragihand, Golbab û Şerrayê pênc leşker û çete hatine kuştin. Û bi hatina Remezanê re firoşgehên sebzeyan yên Dêrikê hatine girtin. Rewşa vê dawiyê derketî nexweşiya koronayê. Û li Dêrikê beşekî taybet bi nexweşên koronayê hate vekirin. Îro ji di saetên berbangê de balafireke bê mirov ya dewleta Tirk a dagirker navendeke hêzên asayîşê li Kobanê kir armanc. Di vê derbarê de Rêveberiya Giştî ya Hêzên Asayîşê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê daxuyaniyek da. Rêveberiya Giştî ya Hêzên Asayîşê ragihand ku divê rewşa awarte ya ku cîhan tê re derbas dibe, weke hêzên asayîşê ew li gorî banga navdewletî ya rawestandina şer di navbera hemû aliyan de tevdigerin. Rêveberiya Hêzên Asayîşê ji hêzên garantor yên hevpeymana agirbestê li ser tevahî sînorê Sûriyê Tirkiyê îmze kirine, xwest ku ji bo ewlehiya xelkê Bakurê Sûriyê li hember êrîşên dagirkeriya Tirkiyê biparêzin. Di heman mijarê de Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyê û Rêveberiya Herêma Feratê bombebarana balafira bêmirov a dewleta Tirk li ser navenda hêzên asayîşê li bajarê Kobanê şermezar kir. Rêveberiyan dane zanîn ku li ti hêzên leşkerî li ser navendên bajarê Kobanê tune ne û dewleta Tirk bi awayekî hovane êrîşî sivîlan dikin. Tê zanîn ku îro di saetên berbangê de dewleta Tirk a dagirker bi balafireke bêmirov navenda hêzên asayîşê li bajarê Kobanê kir armanc û gelek nerazîbûn li dijî vê kiryara hovane derketin pêş. Hemû îtîfaqên hane ku dewleta Tirk bi dewletên misoger re kirî wekî Rûsya û Amerîka, hêzên me leşkerî li navenda kantona Kobanê tune ye. Her wiha di demê ku hêzên leşkerî di vê derê de xwe vekişandine, dewleta Tirk bi awayekî din bi rêbazekî nû bi bi teyarên keşfê êrişî sivîlan dike. Di mijareke din de karîgeriya tenduristiyê ya Dêrikê bi hevkariya rêxistina UPP a Îtalî re beşekî taybet ji bo pêşwazîkirina nexweşên koronayê amade kir. Beşê taybet ji bo dermankirina nexweşên koronayê li Nexweşxaneya Gel ya bajarê Dêrikê hate vekirin û ji 40 textî pêk tê. Berpirsa Komîteya Tenduristiyê ya Kantona Qamişlo Rojîn Ehmed diyar kir ku ji niha û du hefteyan dê amadekariyên beşê taybet bi korona bi temamî were amadekirin û bikeve xizmetê. Ev rewşa vê dawiyê derketî ev nexweşiya ku belav bûyî weke rêveberî gerek merakizê hecir sihî hatine çêkirin li kantona Qamişlo. Di nav wa de jî weke xesta Dêrikê me esas girt ji ber cihê korona taybet nexweşiya ger derket. Di wir de 24 text têne hazirkirin, beşek jê nexweşiyê normal pêketî. Wekî dîtirkê beşê înayê tê dibê du beş ew jî nexweşê ku giran dibin beriya ku derbasî ser menfesê bibin yanî ser oksîjenê ser monîtor. Wekî dîtirkê menfese jî şeş textê de. Em giyan dawiya bultena xwe bimînin di xêr û xweşiyê de.